Silêman dema te xweş be di nava van pênc rojan de mirov dikare bêje çi hatiye dîtin li gel van çeteyan ji bilî go 20 çete hatibûn girtin her wiha di nava van 24 saetên dawî de ji du heya îro weke encam em dikarin ji temaşevanan re bêjin çi li gel van çeteyan hatine girtin asayişê çi ecêb di nava hundirê kampê de dîtiye kerem bik weşand bateyî. Dem baş Aras, bi rastî jî wek te got îro roja pênca ji operasyona ewlehî li hundirê Kampa Holê û operasyonên taybet li derdora Kampa Holê jî tê kirin. Di encam de em kanin bêjin heta îro roja pênca operasyon gorî plana hatibû dayîn gorî ku ew ofîsa hevbeşê di orta hêzên ewlekariya hundirîn û qesedê û YPC'ê de hatibû dayîn gorî em bêjin ji xwe re rêkek danîbûn ji bo vê operasyonê were meşandin heta ana encamê xwe digire û ev operasyon dimeşê gorî gorî ku plana hatibû dayîn. Em behsa ku bêjin di roj 24 saeta de çi hatiye dayîn bi rastî jî Aras rojên Destpêkê ew fîzên ku hatin paqijkirin ew fîzên xeter bûn ê ku Tiştê de hatine dîtin weke fîza muhacîrata, fîza yekê û a sisiya ev fîz gelekî xeter bûn. Di wir de em bêjê hejmareke ji çeta hate girtin, hejmareke ji sîlah û cibilxane hatibû dîtin. Li wê derê fikr û hişmendiya DAIŞ lê zêde ye. Lora roja çara û pênca jî heta anha jî lêgerîn berdewam e. Lê heta ana nehatiye eşkerin ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn ku plançoya Her du roja encamê lêgerînê çi hatiye dîtin. Bi rastî jî operasyon heta anha û va kîlyana jî berdewam e. Û wek hûn dizanin jî em behsa xeteriya DAIŞ dikin, em behsa hişmendiya DAIŞ dikin, em behsa liv û tevgira DAIŞ dikin. Em li vê derê li kampê ne. Pênc ro em di hundirê kampê re digerin. Bi rastî jî yanî gelekî zehmet e ku tu li vê derê jiyan bike. Li vê derê 35,000 însan li vê derê hene. Gelek ji wan ne malbatê DAIŞ'ê ne, gelek wan jî ew jî qurbaniya vî tiştî hene û bi taybet zarok. Tiştekî balkêş îro em li hundirê kampê dimeşiyan, me ji rêveberiya kampê jî pirs kir, me got hejmara zaroka li vê derê çiqas e, got 22,000 zarok li vê derê ne. Ew zarok di xwezayakê de, di tebîakê de tê perwerdekirin, tê Mezirkirin ser fikr û hişmendiya DAIŞ. Lora pêşeroja wan çi ye? Pêşeroja wan tarî ye. Planê ji bo wan tê danîn çi ye? Gorî cîhanê, gorî hêzên koalîsyonê ji bo xeteriya va zarokana pêşerojê çi be? Heta anha jî bersiv me nedît. Me çû pirs kir jî û me ji rêveberiya kampê jî pirs kir. Me ji. Ji kesên berpirsyarê vê derê got heta ana tu plan tune ji bo va zarokana. Çi pêşeroja wan e, gelo ew ê çi bikin? Bi rastî jî li vê derê ciyê perwerdeyê jî tune ye. Em bêjin dibistan jî li vê derê tune. Dibistanê girêdayên munezemata yan rêxistinên navdewletî ew jî tiştekî ji wan re pêşkêş nakin. Me zaroka jî pirs kir. Me got hûn diherin dibistana, hûn fêr dibin, perwerde dibin. Gote na, got em li malê tê perwerdekirin, dayikê me perwerde dikirin. Exlebê wa dayikê ku wan perwerde dike ew jî fikr û heşmendiya DAIŞ e. Lora xeteriya va zarokana gelekî pir e. Ev operasyonê ku dest pê dike jî li hundirê kampa Holê di encamê wê jî ku xeteriya DAIŞ zêdetir nebe. Me zêde behsa vî tiştî kir, em dixwazin behsa pênc roja ji operasyonê bikin. Heta ana ev operasyon çawa dimeşe mêvan me re ye Zînê Ferho, El Eqîd Zênê Ferho, Rêveberiya Giştî ya Asayîşa Jinê li Kantona Cezîrê. Em ê behsa pênc roja ji operasyonê bikin. Operasyon çawa dimeşe, plana hatibû dayîn, pirsgirêk li pêşiya we derdikevin yan na û em behsa ev kar û xebat û yanî kedek bê hempa li vê derê ji aliyê hêzê we tê dayîn em behsa wê bikin. Dema we xweş be. Ser çava spasiya we dikin. Bi rastî jî îro roja pêncemîn e me dest bi temşîtê kiriye. Heta niha bi rastî karekî serkeftî berdewam dike. Ji xwe îro fîza pênca bû heme Sûrî tê de bûn. Wekî dî jî ji xwe ji roja yekemîn de heta roja îro 20 xelaya DAIŞ ev me dest daniye ser wan me ev girtine. Wekî dî jî hinek cebilxane, hinek sîlahê sivik. Ev me ev jî girtine niha dest me de ne. Wekî dî jî temşîta me ji xwe berdewam e hê jî. Yanî em nikarin wext bihedidênin wê kîjan rojê bi dawî bê. Lê heta niha halê hazir jî bi rastî jî gorî nerîna me, gorî temşîta me ku em tê de dimeşin xeterîke xeterî heye yanî di di va kampa de. Ji ber ku ji aliyê mihacirata ve yanî hê zihniyet ew zihniyet e, hê ew nerîna gol me dimeyzênin hê ew nerîne ti guhertin di wa de çênebûye. Ji ber wilo jî bi rastî jî yanî gorî temşîtê û gorî danûstandina me bi va jina re dema wextê em wa teftîş dikin eyn wê nezirê dîsa li me dimeyzênin. Ji ber wê jî gorî nerîna me em dibêjin di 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 va kampa de yanî ev pênc rojê me em vê temşîtê em vê teftîş va jina teftîş dikin va zaroka Yanî bi rastî jî xitûreteke xitûret heye ser va kampa. Bi rastî jî me behsa zaroka kir. Tiştekî balkêş bû em di nava kampêr dimeşiyan hemî zarok in. 22 hezar zarok di vê derê de ye. Ji hejmara 35 a 22 hezar zarok in. 35 hezar, 22 hezar jê zarok in. Ev zarok pêşeroja wan çi ye? Bi rastî jî belkî bersiva wê ji li cem wan jî tune be. Me li cem rêveberiya kampê jî nedît. Lê xeteriya wan Hûn kanê heta kîja astê binirxînin? Yanî ev zarokê got xwezayakê de radibî yan jî tebîakê de radibe yeka teror e. Heşmendiya DAIŞ û em zanîn heşmendiya DAIŞ ya serjêkirinê ye. Bes tu zarokekê di vê derê dibînî dîrek ji te re wilo dikin yanî axaftinê nexweş dikin. Ev zarokana pêşeroja wan ê çi be? Bi rastî jî tiştê te gotî rast e. 22 hezar zarok di va kampa de ne. Yanî tiştê ku li ber çavê me yanî xeterîke xeterî ye ji bo va zaroka jî. Yanî di pêşerojê de jî. Ew bi xwe qurbanî ne. Rast e, ev jî rast e. Di pêşerojê de xeterîk ser va zaroka jî heye. Yanî tiştê ku li ber çav em dibînin zarokê şeş salî, heft salî heme miqab niqab danîne û çê heme defter û qelemê wa distê wa de ne û wa dielimîn ne. Tiştê nefsa, zihniyeta dê û bav ser rabûnî Tiştê tenzîma DAIŞ ew rakirinê eyn va zaroka jî wê ser wê jiyanê dirakin. Tiştê ber çavê me ku derbas dibe. Ji ber wê jî yanî divê çareserîk ji va zaroka re werê danîn. Meselen yanî weke gotî guhertinek di vî tiştî de çê bibe wê baş bê. Ev zarok medresa nabînin. Terbiyeta meselen dê ya. Dê çi ser çi zihniyetê rabûwa vê zarokî jî ser vê zihniyetê dirakê. Yanî heta weke gotî gorî em temşîtan ha em pê de dimeşin yanî gotinê ev zarok dibêjine me nefsa gotinê diyê wan e dibêjin. Yanî nefsa wî rengî li me dimeyzênin. Dibêjin dibê yanî heta zarokê wa di vê temşîtê de digotine me em hij we nakin. Hûn ne misilman in, em hij we nakin. Yanî heme bi vî rengî diaxifin. Ji ber ku ev weke gotî zehniyeta dê ye, dê zarokê, zarok jî bi vê çikê mezin be bi rastî xitûreteke xitûret ser zarokê ye jî û piştre yanî em gorî nerîne me ev zarok xeter in ser giştî civakê jî. Hezirtiyê we hûn ana bi erkê xwe radibin. Ev operasyona pêncemîn in. Tiştê ji we tê xwestin hûn dikin. Anha dibêk koalîsyon hemê cîhanê û dewletên ku zarokên wan li vir bin yan jî malbatên wan li vir bin zarokên xwe ji vir bikişînin û ji niv de wan perwerde bikin, ji niv de em dibên bi erebî îade teehîl ji wan re were çêkirin. Em jî bi hêvî ne, em jî bi hêvî ne ku ev zarok ji va kampa derkevin û ser zihniyeteka paqij rabin û ji vê zihniyetê xilas bibin yanî em jî em jî hêvîdar in ku ev tişt çêbibe. Lê ji bo temşîtê û ji bo karê me wa jî heta roja îro bi rastî jî karê me karekî serkeftî derbas dibe û hedefa em dixwazin jî em digihine wê hedefê û weke gotî ev temşît wê berdewam be kengî dawiya wê ya bi rastî em nizanin heta niha jî em nizanin. Spas û serkeftin ji bo we. Serkeftin ji we re jî. Belê Aras, mêvana me eşkere kir ku ev temşît yan jî ev lêgerîn di hundirê kampa Holê de berdewam e heta ku ev operasyon bigihê encama xwe. Bi rastî jî pênc roja karekî bê hempa tê kirin li vê derê ji ber ku xeteriyek pir mezin li vê derê heye. Jinên daiş, zarokên daiş, ew fikr û heşmendiya daiş yê ku em şerê wê dikin va bi sala Li vê derê ye. Heta aniha jî tu bersivek û tu em bêjin teherukek ji cîhanê tune ye ji bo kampa Holê û çareserkirina ev pirsgirêkê. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvana te. Got ev agahiyên herî dawî di derbarê operasyona ewlehiyê li kampa Holê bi me re parve kirin.